Ez rawestînim saeta bextiyariyata, ez ê bavêjim gustîl katiliyata, namiya qedera te bişewtînin, hemû tiştî eşkere bikin. Kîjan şeva geş û ronake, ez ê şevê çirayan bibînim, bi du peyvan dilê zavayên û reşkim û şahiya şevê bêpar bihêlim. Namên te yek bi yek mane, diyariyên te yên sade yek bi yek mane. Çavên wan şorin, destên wan li ser sîng, ji bo min sekinîne bişerim. Morayê bîneka girîn di nav çavên te de bizelînim. Tayeke porê te nemayê min têr têr bêh nekiribe. Cihê derziyekê li sîngê te nemaye, tiliyê min lê negeriyabe, darên li ser kuçeyan şahidî didin. Yên ku nameyên te ji min re diyanîn, belê canê min eger ez bixwazim saeta dilşadiya